Berîn Sönmez jineka bi dersokiye di dema zarokatiya xwe da heta niha jî dersokê dide serê xwe. Ew bi xwe nivîskar e û berî çend salan jî di zankoyê da karê akademisyeniyê dikir û piştî demekê jî ji akademisyeniyê hate avêtin. Sönmez cara yekem bi kêşa dersokê ra di derba leşkeriyê ya sala 1980 da rûbirû dibe. Li ew di gorankariya kanûnê an jî Makezagonê ya Tirkiyeyê serokê giştî CHP Kemal Kılıçdaroğlu û serok Komarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan ji dil nabîne. Li gorî wê her du jî li ser laçikê siyaset dikin. Fakat Erdoğan burada yasa yetmez, önce sorun yok. Erdoğan dixwaze ku bi vê yekê hemû jinan li gorî baweriyekê têxin nav şiklekî cilûberg. Dixwazin ku li gorî baweriyekê kanûna cilûbergan têxin Megazagonê lê yên ku dersok nedin serê vê gavê ji evlekariyê van dikeve metirsiyê. Peyda vê zagonê ne yê bi dersok û ne jî yê bi dersok re heye. Li gorî Berîn Sönmez di nav hin pîşeyan da hê jî pirsgirêka dersokê berdewam dike. Ew dide xuyakirin ku hewcê nîne ku di Makezagonê da gorankariyek bibe. Uzman mesleklerde çalışan hakim, Di hîn pêşeyan ku bi storiyê dixwazin de kêşa dersokê heye jî heye. Li ser wî jî Kemal Kılıçdaroğlu ev pêşniyar anî. Li Erdoğan jî got ku di zagonê de gorankarî têr nake werin em ji Megazagonê vê yekê bigorînin. Li bîya min ev her du jî daxwazan ji dil nînin. Rexistinên LGBTİ-yan radgire ku heke di Makezagonê da gorankariyek bibe wê mafên kesên ku ne mêr û ne jî jinin bi tevahî werin binpêkirin. Bir kere temel hak ve özgürlüklerin anayasa değişikliğine konu edilmesi... Berî her tiştî azadî û mafê mirov heqekî esasî ye. Hevcenîne li ser gorankarî were çêkirin. Ev helbesta destilatiyê li Tirkiye li ser kesên LGBTİ-yan her ku diçe suçê nefretê zêde dike. Devlet yekser meh hedef nişan dide. Dikarim bêjim ku di nav dinyayê da Tirkiye di asta lûtkeyê da ye. Terhiyê got jin dine serê xwe ev pirsgirêk hal bi hem zanîngehan de üniversitede de hem wekî din di mehkema de jî wekî din di raya giştiya hemî saziyên devletê de ev tişt çareser ve ez gelekî baş dibînim, münasib dibînim. Gelala Makezagonê wê di van rojan da were Meclisa Tirkiye. Destilatî herçiqas van gorankariya bixwaze jî lê di tevahiya civakê da himan tişt nayê pejirandin. Destilatî dibêje heke ev di meclisê da çareser nebe wê ev pêşniyarê bibin referandumê. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Ankara.